Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanek yan çend kesana bo yekî li fêrî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoye ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên berêz, ev rû kem rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja, mamosta Sabah Babîrî, serokê lîsteya Girtûya Îslamî li civata parêzgeha Duhokê. Babetê me yê ev rû ke anehiya Xwedê dê li ser karê civata parêzgehê bîtin. Karê civata parêzgehê çawa bi rê ve çîtin? Çi tişte karê vê civadê? Bo çî xelk heta vê gavê nerazî ye ev dibîtin hinde du sal jî derbas bûn li ser em bêjîn encûmenê parêzgeha Duhokê û civata parêzgehê bo çî xelk nerazî ye et karê vê civatê de? Xelk gazinda hindê diket ku ev civate diyar nîne et dana biryara da û tu wergirtina hindek mewqifa da li ser biryarên hikûmetê yan hindek rûydanên ku peyda dibine bi serê bajêrê Duhokê tên. Ev pisyar ew çendî pisyarên dî yên wekî va anehiya Xwedê ev rûkedê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin hînîn hêja jî şên rêya wan ji mora wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebî dê digel mamostayê hête gengeşekirin. Mamosta Sabah destpêkê tu gele bi xêr hatî ser seraser çava ev rû bû êvara badînan. Spas ya. Zor zor spas. Mamosta em ê destpêkê vê pisyarê cenabê te keyn. Ewa ku cadet ket ekîd gelek gehiştiye cenabê te jî lê gehiştina wê bît kit kite bît lê ev rû keme vêtin em bi kom gehîne cenabê te tu jî bi kom bersiva xelkî bidey. Bêjin civata parêzgeha Duhokê dana biryara da lawaz e yan ya pişt û piştiyê de yanî negehiştiye wê astî ku biryarê bidet ku helwîst hebît li mewqifa bi rawestîtin rast e yan jî egerên xwe hene. Bismillahirrahmanirrahim. Spas bo vê derfetê rast e. Mesela encûmenê parêzgehê vet em ji bîr nekin berê hemî tişta ku yasa encûmenê parêzgehê hinde car rêgir e li ber ber endamê encûmenê ber encûmenê parêzgehê hemî encamê yani şem bijin encûmenê parêzgehê Herêma Kurdistanê diyar e yasa jimare 3 2009 ewa ku hatiye danan bo encûmenê parêzgehê piştîngil 2014 34 helbijartin bo hatine kirin û ev encûmenên kevê gavê berhemê wan wan helbijartinaye ser wê yasayê bi rê ve çetin. Yasa her karekê tu bikey wextê tu deselateka şên bijîn ya rêqabî bibînî an ya ya teşrîî bibînî an biryar derbêxitin heke tu deselata nedê tu neşê piştîngê muhaseba wê li ser nebûna deselata bikey. Diyar e biryaret yan bijîn encûmenê parêzgeha yê Herêma Kurdistanê tu şê bijî berawirdiyek nabeyna ew meselen nebûna yasaya ku ji 2005 heta 2014 ku helbijartin nehatine kirin û encûmenek hate danan tu wextê de ser ser esasê helbijartinê şin bijin lista daxistî û piştî hingê ev encûmene ihtimala gelek xelkê endamet encûmenî den yasî nezanî xelk endamet encûmenî kî ne ihtimaleke vê gavê vê duhokê tu bêjî ka mesela xola çûye endamet encûmenî ka çilo êk nefera ka bo min pênc nefera pişmêre bi qenaeta min ihtimale hev heştê sadiş xelkê duhokê neşid bite navê pênc endama bêjtin bû çunkî yasayek nebû li ser pirêve biçin ihtimala hindek endam bo ku karekê neyê encûmenî wê nema karekê cêbecêkar ihtimala parêzgarî da bite fana xelkê niyasîn ku ev karekê dikin ew xwe fena ne karê encûmenî bû bes vê yanî yasanî jî heke tu bê sehkê ne gelek pêşket babetê yanî şin bijîn desalata da çi heke tu sehkê nû kevê gavê بۆ نمونە مثلا بیاسا ئەنجومەنت پارێزگەهێت حکومەتا مەرکەزیەکەت بێ سەکێ شەخێکی بە مثلا تو دê çawa şey deselateka baştir ser مثلا rêveberekî hebtin wextê te deselat hebtin tu rêveberî la dey te deselat hebit tu rêverî bidanî îden wî gavê rêveber mecbûr e hesabekî bo te biket wextê tu jî dîvçûnê bo dikey jî dê dîvçûna te ya ya kara bitin belê ev rûkel encûmenê مثلا yani dîfiyasa encûmenê Herêma Kurdistanê te yani mafê dana pêşinyarê ye yani heke te komeka dinyayeka belka ji ser rêveberekî hebite tu dişnîka pêşinyar key bo bo parêzgarî ku ev rêveber dîvan dîvan belkê meseye em hez keyn bête ladan wekû wekû pêşinyar û Encûmen dengî li ser nadet filan kes bête ladan. Belê dengî ser det wekû pêşinyar ne wekû biryar. Pêşiyar yani pêşinyar diketin diştin ev rêvebere bête bête gorîn ji ber van egerê em behs keyn. Vê gavê. Parêzgar ne mulzem e wê pêşinyarê çikî ne ne biryar e. Em ferq nabêne pêşinyarê û biryarê bikîn. Wextê diçe te parêzgarê ihtimala wî boçûnê xwe hebin bibînin ku ev rêvebera xizmetê diketin ne bedel ketin. Ya dî tu wextê meselen êkî danî meselen rêveberekî danî vê gavê encûmenê parêzgehê bes ku vê gavê li parêzgeha Duhokê me 14 rêveberê giştî tên bes te mafê danana rêveberê giştiye hey ew jî çawa ne tu dê rêveberê giştî danî parêzgar dê pênc rêvebera bû te wekû Pêşniyar diketin, encûmen dê sêya hilbijêritin, encûmenê wezîran dê yekî hilbijêritin. Îden biryara dûmahî li dev kê def encûmenê wezîran ne li dev te ye. Îden wê gavê wextê rêveberê giştî ne bi te bête danan û ne bi te te bête ladan, yeqînen ew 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 hêz te nabitin. Wextê vê gavê meselen dibêjin caka dibe ez hikûmeta merkezî bikim, rêveber encûmenê parêzgehê rêveberî danitin û rêveberî la detin jî Kes yanî Encûmenê Wezîran destkariyê tê da naketin. Boçî ev tişte bo xelkî nehatîne gotin, berî xelk rojekê biçîte ser sindoqa dengdanê, em bijîn civata parêzgehê, parêzgerî serokê civatê an endamên vê civatê pel bijêrît. Yanî ez bawerê me vê gavê gelek ji bîne re dibêjine min me ev tişte nezaniye yanî yaş me ve yaş xelkî ve. Civata parêzgehê wextê dît ez rêveberê filan rêveberiyê me neyê diristim heker bi koma dengî de dest hate bilindkirin ku bilbil bête ladan ekîd dê ew biryare hête bilindkirin bû parêzgerî û bes wextê parêzgerê dibînîtin zorbeya denga digel hindê ne ku bête ladan axir yanî kî dê rêgiriyê lê ket ku nehête ladan pisyar li vêrê ew e boçî bo xelkî nahête gotin nahête şirovekirin ev tişte tenê bo xelkî û ew tête gotin. Em dê bo te hûkeyn hew û wisa diyar kin ku em cihê biryarê ne. Ez dê biharê în me çûka. Ciwan. We dibîjin. Ciwan. Yani da em careka dî bêjim yasa me yasa Encûmenê Parêzgehê Herêma Kurdistanê çend deselatê danene daye Encûmeta Parêzgeha danana parêzgarî û her du cêgirê wî danana serokê encûmenê û cêgirê wî ladana her duka heke ew jî yanî sê yêşên bijîn Mercê dane ne ku hebû her xalekê meselen karê xwe bi diristayê neketin an şim bijin samanê giştî yanî bi pirêkeka nedirist bezê xitin an texsîrê di karê xwe de biketin û belge ser vê hebin tu dişê wekû encûmen biryarê ser bidey. Careke dibêjim rêveberê di giştî wekû pêşniyar diketin bo encûmenê wezîran bo danana wan e bo ladana wan jî her wisa bo parêzgarî ku bête bête ladan. Ev e wekû yasa ji bilî ku karekî dî encûmenê babetê şim bijin dîvçûn an bijin Rîqaba li ser kar belê ser ser karê meselen rêveberêt rêveberiyet ku ser yanî şim bijin hikmeta ya ya lokal van bijin ya ya bajêr ya xwe cihî ve. Îder vê haletê de endamet encûmenî ev mafeye hey biçitin. Van belga kum ketin careka dibêjin bêdil encûmenî behs ketin wekû pêşinyar bidetin. Ez ji gel te me heke mesela endamet encûmenî şiyan evan belgeha li ser ser Rêveberekî kom ken. Piraniya denga denga bînin ku ev e dibê deladan wekû pêşinyar yanî parêzgar texrîben şê bêjin şê bêjin ew ema edebiyen dilgel hindê bidin ku bê deladan heke ew nebite biryar ji wekû pêşinyar. Bes ev e cara ku dibêjim nebûye ew hindek eger diyê ten em şê başî behs kin. Rastî jî cara ku dibêjim. Em vê ji bîr nekin ku yek sîstemê yê ku Gelek pêşketî di gelek dewleta de babetê hilbijartina vekiriye ku tu xelkê azad bitin xwe hilbijêritin. Bes me vêt me nevêtin bi komelgehê me heta nû ke astê hişyar hişyarbûna hilbijartinan def me gelek gelekî alawaz e. Em li ser ser çi binema xelkê hilbijêrin? Ser binemayê binemalê, ser binemayê eşîretê, ser binemayê hizbatiyê, ser esa ser binemayê lewma wextê tu diê meselen yanî şim bijin listeka vekiriye Xelkê hatiye encûmenî me bi gel hemî rêz û teqdîran bo endamet encûmenî ji xwe dest pê bikin heta xelkê gidî em hemî ne ew taybetmendîn. Gelek ji ihtimala ev min min behs kirî tu sehkê karê herê serekiyê yê endamet encûmenî rêveberî meselen dîvçona babetê pişê ya ya proje ye. Proje veje çi çi proje vê dikî biketin vê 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 mesela endazyar biketin. Endazyar şaraza. Mesela 28 endama me ek endazyarê hey yanî ku bişêtin van şola hemiya biketin. Xelkekî de ihtimal hey ev ev şereze nebitin. Êk meselen doktor me nîne nû kevga bir endam encûmenê ku vêga vê ekete vetin tu biçî meselen dîvçûna meselen dermana bike dîvçûna meselen cihêt meselen tîş. bijîşkê bike yê sonerê bike heta tu mahiyê baş e te te esna doktorekî ne tu di çawa şey li gel yekî axivî muhaseba yekî key ku tu tu yanî tu îxtisasê wî nîne. Ev nebûna îxtisasê em vêt me nevêt egerek e ku em vêt bijîn îhtimala hinde jî bite egerek ku yanî kar neyête kirin. Bes em şîn karî bi rawestînîn çinku me taybetmendî nîne civata parêzgehê de. Ne, eda careke dibêjim, dibêjim ez ê me wê. Nûke vê gavê wekû encam min li parêzgeha Duhokê diyar e çendîn lijneyê hatine pêkînan, lijne karê xwe dikin. Ew lijne jî hemîştî karan nîne vêt em ê wê îtirafê jî bikin. Hinde ca egerê nekarabûna wê îhtimale endamê di vê lijnê an serokê lijnê îhtimale bi dirsayî karê xwe nekirbitin. Hinde ca tebîetê lijnê neştiyeke gelek ca me ew nimûne înayê mesela nûke vê gavê ez serokê lijna ewqafê me li encûmenê parêzgeha Duhokê mumkin nîne lijna ewqafê ya kara bitin ji tî lijna perwerdê an ji tî ya tenduristê an ji tî ya lijna meselen xizmetguzarî çikî karê wê yanî şi bijin tu yê sinûrdar fiyeteka muheddedet karekê muheddeda bes ser hindê ra jî gelek van lijna karê di başê dikirîn gelek gorankariyê dikirîn gelek meselen mêvankirina xel yanî şi bijin rêveberiyê giştî û ew rêveberiya hatiye kirin Ihtimala xalê bêtekî din baş e ma ma yanî şin bijin înana wan an mêvan kirina wan diçi karî te kartêkirinê gel ser xelkê dîtin. Ne em bijin kartêkirinê çi çi diketin. Ez wekû nimûnek behs kem meselen par da meselen hindek belge li ser meselen rêveberiya şarevaniya şex hate henda kom kirin û piştî hingê ser wî binewayê hate daxwaz kirin bo meselen encûmenî û piştî hingê wekû pêşîner hate dan ku bête ladan tamen berî hingê jî diyar e wî şin bijin Xwe amade kiribû bes diyar e belge hindê mastir bûn ku bişêtin beramberî endamên encûmenî cewaba bi serê wan bidatin ewî berî hingê dest ji karê dest pê yanî hêla berî ev diketin. Xezan bi ser vê axiftinê bak bi bes êk dexe ev e bû ku ev ev karê hatiye kirin bû êk rêveberî bû egerê hindê ku hemî rêveberiyê sepwê rêveberiyê ve şên bijin kombûnekê bikin. Karê xwe rêk bixin, diristtir lê bikin, endamê encûmeniyê mutabi'ê dikin, yanî ew hişyar bin. Ev hişyarbûne bi xwe qenaeta min wekû pêngava êkê bo hişyarbûna xelkê ku xelkekî hey berî nûke rêveberî çi kiribaye kesê nedigotê tu çi dikey, çend îşkalî heba, çend gendelî heba, çend meselen kemtirxemî di karê xwe de heba kesê nedigotê tu bo çi we dikey. Vê gavê heta hedekî hişyarbûneke hey. Ez li vê rê rastî nehatime wekû Şênbijîn Mihamiyê Encûmenî. Bilekes ez tişekî dibêjim em wekû endamên encûmenî şuûr dikeyn em muqeserîn kêmatiya hey em şên pitir bikeyn em şê pitir xizmetê bikeyn bes careke dibêjim îhtîbarat siyasî di babatê de heyn yasa rêgiret rexekî vita taybetmendiyê me îşkalatê heyn ihtimal hende hende rêgirî dijî hebin ev hemî bine eger hindê ku ihtimale endamên encûmenî neşane heta nuke ji bîr nekin jî ku em hatîn Li dinya ka qeyrana jî wekû bîdayeta me heta Ekîd ez da bêjime cenabê te enî qeyran jî hene lew ma dibît endamên encûmenî jî hevrû ke berinyaz bin egera qeyrana. Mamosta ez dê pirsyarekê ji cenabê te kem. Bît li destpêka hebûna civata parêzgehî û parêzgerê nî xelkê Dihûkê ev tişte dît bît yan lê zanî bît yan lê di guhekî re wekî em dibêjîn agehdarî sere bît min vê cenabê te gelek bi serahet cewab min det. Dibêjin xelkê Dihûkê dibêjîtin. Di kerbê civata parêzgehê de mihafiz dê biryarekê de. Di kerbê mihafizî de civata parêzgehê dê biryarê ser tiştekî de. Yanî bêjin neêkin. Ev her du ke karê wa neêke. Di kerbê têk û du de kar dikin. Xelk dibêjît li ser xelkî tête sepandin wekû biryar xelk zarî ba wê de. Cenabê te çi dibêjît? Yani ez berim Tu dibînî neêkî tê de heye min dibêtin cenabê te bi serahet bûm. Ciwan e. Em gelek serîh bi gelê ku tu çinkî xelkê guhdariya vî bernameyê dike tu ez hez dikim gelek serîh bi gelê ku tu ewlen ez nehatime pêş ne serokê encûmenî ne pêş parêzgarî serokê ciwan e lîstayê girtû dê me wê dê me wê em ku ne Muhammed kesê ne ku pêş wan be bavîn ka yanî heye an ne du ji bîr neke ku ev du desthelatin Tebîetê şûrê wan wisa ye ku vê new'en ne lêkiyek lêk hebitin çinkî tebîetê yanî sîstemê em bijîn ti komelgehê me yê rojhelat da hemî wisa nin xelk hej desthilata rêqabî naketin wekû hez ser nîne. Boçî berîn û kev tişte nebû yanî xelk belkû gileyê divê dihebît berîn û kev tişte nebû yanî dixûlên çûyî yên civata parêzgehê de ev tişte nebû. Boçî vê gavê hûlê hat? Ha, da caka dibêjim nebû çikî yasayek nebû. Aslan endamet encumenî karek nedikir da bijitin da ev nakokî ehe bidine. Careke Hîn tu dibêjim. dibînî hîn kar dikin ber hindê ev rûke gileyî li hewe heye wisa. Yanî em careke dibêjim em ne dixwazin ne ji kara xwe bes hindek kar jî me yê dikîn hindek karekî em ê dikîn. Lewma ez bêjim tiştekî ji bêjin yasayî ev rûke yasayî efû ku meselen nabeyna parêzgerî nabeyna ne serokî wek ku encumen Wek encumen. Çünkü eve dezgaheke dîvçûnê bû diket rêxabê bû diket kêmatiyet rêveberî derxistin bil muqabil cihetê dijî ku cihetê cêbecê kare dê dîfa ji xwe ket kare xwe diyar ket ku ev kêmatiyê nîn karekê baz hede dikin. Ev haleteş bibe haletekî gelekî îşkal nîne heke negehete wê derece ku vêca bi te xwe neket nakokiyek nabeyna wan da ev yanî xirabe من qenaet nebgehete vê dereca nakokiyê bes yeqînen wekû tabietê van her du şûla wisa ye ku ihtimala hindeca hindek birya bênetan ne wekû şêmijî nakokiyekî ku dibes ihtimala tabietê biryarê wisa tu wextê encûmen dê biryarekê dey meselen te gazin te ser filan diyê hey an dê filan rêveberî la dey ew rêveberî rêvebereke ser pê wê parêzgehê ve ku parêzger meselen serokê wê wehda îdariye tabiiye wê gavê bûyî xweş nîne çinkî wê gavê tu rêveberekî wî meselen dê la dey bil muqabil ew jî Mesela wextê berî nûke wekû parêzgar hemî desthilat heyv kesê nedigotê ka tu bû vî çilêtkeyê tu vî proje çilêtkeyê an ev pare çilêtê an ev rêvebere çawa çikî encûmenê ew dê xwe nebû vê gavê yêdbînitin yanî xelkekî heyvê pisyarê jê diketin her du li gel ê ku tu bide ta yani tiştekî tiştekî tabiî ye ku heke ev halete tu sahebin bes hêviya me ew e ku ev e nebine egerê hindê ku rastî hebûna dezgehê rîqabî viya bitin harîkarê desthilata cibecî kar bitin da pitir xizmet bête kirin ne ku nîkakirina beyna wan da ku bite eger hindê ku bilekis kêmkirina desthilata her çikî vê desthilata cibecî kar pitir karê xwe rêk û pê bêxitin da encûmenî ka pêşin pêşin têbînî ser nebin encûmen jî karekê baş biketin diristahî kêmatiyê wan diyar ketin da ew jî şûlê xwe baş tilêkin her du pêk ve da bişên pitir xizmeta hewlatiya bikin. Parêzgerî maf heye biryareka civata parêzgehê rawestînî yan jî bijî êkla biket lexoket û berûva jî civata parêzgehê maf heye ku biryareka parêzgerî rawestînî kar ser biket yan jî hema êkcar bêjtin ev biryara naştet bi warê cêbicêkirinê. Diyar e encûmenê parêzgehê wekû maf mafê derêxistina biryana hey ya rênmaya hey ya şim bijîn raspardaya hem bijîn tewsiyeya hey. Ev biryarê encûmenê parêzgehê derdikevin nînerê xelkê ne wextê derdikevin çi nebû parêzgehê parêzgehê êk halet tenê heqê revzê heye heke ev biryara derdikevitin muxalifî yasayekî bitin ku mesela yasayeka Perlemanê Kurdistanê em nisbet me destûrî ne yasa yasayê Perlemanê Kurdistanê bitin çikî bi îhtîbar yasa perlemanî bilindtir e wekû şên bijîn yanî şên bijîn astê yasayî yê biryarê ev e yasayê ev e biryar e û biryar kêmtir e ji yasayê heke muxalifî wê bitin muhafiz şêtin bêjte encûmenê parêzgehê ev biryara heweday muxalifî yê filan yasa ya Herêma Kurdistanê çina bitin tecrübe kirin. Be bes heke ev muberre nebitin ne parêzgar neşêtin biryareka encûmenê parêzgehê rafiz ketin heke çu biyanwêt yasayî nebin. Bilmuqabil heke mesela biryareka encûmen parêzger mesela encûmen ne biryar encûmen yani çi tişta biryara cêbecê nake da dawdî biketin. Bir ev xwe ezil tê da encûmen efû parêzgar çi cêbecê ketin. Biryarê perlemanî, biryarê wezareta, rênma û tewcihat bi wezareta, biryarê encûmenî. Ev e karê wî ye wekû cêbecêkar biryar bûyî tên dê cêbecê ketin. Emma meselen wekû muhafız meselen mafê meselen derêxistina hinder rênma bo cêbecêkirina yasayekî heye ew dirist e. Bes wekû biryardar encûmen biryar det an perleman detin an hindeca hinde telîmata wezaret dertê xetin wê gavê muhafız van cêbecê dikin. Mamosta em dê vê peywendî wergirîn û vegerîne temamiya bernameyê. Kak Barzan êvar baş. Êvarê te baştir kak Barzan. Serçavên min zor spas kerem ke bira. Dest xweş bo cenabet dest xweş bo tewraket. Zor spas. Bi xêrhatinî nêwan te şekam. Zor spas. تۆزێک لەم دەمای کە متابعەی بەرنامەتم کرد کەناڵەکەم کردەوەتەوە تەماشای بەرنامەکەم کرد من لە یەک وشەیەکی برای بەڕێزم وتی ئێمە محامی چ کەسێکانی یان هین پارێزگا یان هین سەرۆکی پارێزگا نازانم هین بەلێ محامی ئەوە و محامی منە و ئەگە محامی ئێمە نەبێت چۆن دەنگمان پێداوە ئەمڕۆکە بووە بە نوێنەری خەڵک نوێنەری هەموو کەسێکە بە گشتی حتی نوێنەری ئەگە بەپێی یاسا و قانون بێت ڕێز و حورمەت بێت. دەبێ محامی سەرۆکاش بێت، نوێنەری سەرۆکاش بێت، چونکە ئەو لێرەیە نەک سەرۆک لێرە، یان محافەزە ناتوانێت ئەندە بەناو خەڵکا بگەڕێ، ئەو دەتوانێت بەناو خەڵکا بگەڕێت، چونکە ئەندامێکی پارێزگایە، بەڵام زۆر بەداخەوە یانی ئەوەی دەیبینین لەم لەم ئەندام مەجلیس محافەزەکان یان ئەندام پەرلەمانەکان بە زۆریان زۆر بەداخەوە یانی ئەوەندە بیر لە بیر لە شەخسیاتی خۆیان دەکەنەوە، بیر لە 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 خۆدیارکردنەی خۆیان دەکەنەوە لە شاشەی تەلەڤیزیۆنەکان یان بە دوو قسە. یانی ڕێز و حورمەتم بۆیان قسەیە ئەو قسەیان قسەکانی وان دیکەن ناچێتە قەناعەتی ئێمەوە بۆچی ناچێت هەتا ئێستا بۆ نمونە ناحیەی کەرەکی سەر بە پارێزگای دهۆکە هەتا ئێستا یەک ئەندام مەجلیس محافەزێکمان بینیبێت تەنانەت یەک ئەندامێک یەک ئەندامێک هاتووە بۆ ئێرە باشە ئەو جوامێرە حەتمەن من دەنگم پێدابێت بە دەهان دەنگی لێرە بردبێت بۆچی سەردان یەک ناحیەیەک و یەک گوندێک و یەک شوێنێکیان نەکردیە ئەی ئەوان نوێنەری چین ئەی ئەوان محامی چین خۆ سەرۆکی هەرێم نایە خۆ سەرۆکی حکومەت نایە خۆ سەرۆکی پەرلەمان نایە خۆ سەرۆکی ئەنجام مەجلیس محافەزە نایە. دەبێ وانن ئازیزەکەم گرنگیەکە لە لای وانەوە لە خوارەوە ئەچێ بۆ سەرەوە نەک لە سەرەوە بێ بۆ خوارەوە بەڵام زۆر بە عەکسەوە ئەمانە لەسەر شاشەی تەلەفزیۆنە بەس نازانم خەڵک خەشیمە یان خەڵکی بە خەشیم ئەزانن بە دوو قسە خەڵکی ئەین نەکەن هیوادارم جوابمان بداتەوە. زۆر سوپاس بوتە کاک بارزان. مامۆستا کاک بارزان بژیتن هین پارێزەرێن مەنە مە دەنگێ خوێ دەهە بژیتن خۆ سەروکێ هەرێمێ یان سەروکێ حکومەتێ یان جێگرێ وی یان سەروکێ پەرلەمانی نایەن ئەڤرو کەت ناو خەلکی دا بێژن کا گلەو گازندێن مە چنە بێژن ئەڤە پەرلەمانێکی بچیکە ئاخر بێتن ڤێرێ دەست پێ بکەت و بلند ببیتن و حەتا ئەڤ کەسێن مە ناف لە ئینای بزانن بێ بەحسی جەنابی دەت کەت یانی بێژتن هەکەر چنە بیتن تە دەه ناڤێل کەلەک چی ئینای دەه دەنگ تە هەرێل کەلەک چی ئینای بێژت کا ڕوژەکی بەحسی خو جەنابی تە و غەیری تێژی بێژتن ڕوژەکی ئێکش ڤانا نەهاتیە بێژیت ئەمە کا کیرە هەوە تێشیت کا هەوە چ مشکیلە هەوە کا هەوە چ کەیف هەیە گازنداوی ئەڤەیە. جوانە ئەم بژم بابەتی ئەنجومەنی پارێزگەی مهمە ئەم زانین کە کاری ئەنجومەنی چیە کاری ئەنجومەنی ما لجنة تایبەتت هەین هەر لجنەکە کاری خۆی تایبەت کەتن هەرێکێ تایبەتمەندیا خۆی هەی ئەو وەکو ئەندامەت ئەنجومەنی نە مەسەلەدانە هەمی دەڤەراکی احتمال وەکو کەلێکشی ئەم نەچووبینە وەکو کەلێکشی بس دو سال چون سه چاوە نشتن تمام نه خزم آخر فرق مثلا که بگم ام مثلا چون مثلا دانا ریوبریای که کوپتر ریوبری سر آس قزانه مثلا دانا همی قضا کری حتی هنده ناحیه کری هنده گنداجی هم چوینه اوه خالک خالاتش بیر نکن کو تایبەتمەندیە هەر دەڤەرێکی ڕاستی تو وەکو ئەندامێکی ئەنجومەنی کە کە بگە سەر خۆ تەوسیعێکی هەندی ئەم مەثەلەن کۆمەڵگە و هەمی ناحیە و هەمی قەزا و هەر ئەندامێک بچێتن سەر گەل خەلکێ برین تا خوارێ بسانە هینینە یادیش بیر نەکەین کو بگە مەثەلەن بۆ نمە بەحسی کەلێک چی بکەین ئەم 28 ئەندامەت ئەنجومەنی دو ئەندامەت ئەنجومەنی خەلکی کەلێک چینە ئیدەن ئەڤە نوێنەرێت وانێت شن بژنیت ڕاستە احتمالە وەکو ئەو وەکو ئەندامێک ئەنجومەنی مدەنگ الکەلێک چول هەمی جهاژی ئەز خوشبەختانە بێژم کو ئەش وان بوونە چ عەرد نەبوونە مدەنگ لێ نەینانە یعنی فتر احتمالش خەلکی وان دەڤراوێت کو خەلکی وان لێ بەس دیجارێک دەبێژم خەلکی وی کو مثلا خەلکی وێ دەڤەرێ ماڵاوی وێ دەڤەرێ احتمالە پتر یعنی ئەو چت گەلەو گەزنت وان بگەینێتن خاڵش هەمیا گرنگتر کە گل ئەز حەز کەم ڤێریژی بێژم ئەڤەیە کو ئەنجومەن یعنی ئەسڵ تێدا خەلک گەلەو گەزنتێت خەلکی مثلا کە بگاوێ خەلکێکی ئاریشەکە هەی دو نەفەر دێ پشوان ڤێتن دێ مثلا بۆ مە یاداشتێکێ نوێسن مە ئەف گازنتە هەی ئەف تێدا هێتە هەی ئەف نوێسان. کێماتیەل دەف مە هەی سەرۆکی ئەنجومەنی دێ مثلا بۆ لجنە معنی فرێگەل لجنە معنی دێ دیف چونێ بۆ کەتن هەندە تر گەلەش وان تشتا پڕێ بەچن گەلە تشتا ئەو مشکلە حل بن گەلە تشتا احتمالە دیل دەسەڵاتێت پارێزگەهینین ئیمکانات نین ئەسبابت خۆ هەبن کۆ نەینە جێبەجێکردن تێنە جێبەجێکردن بەس ئەم وەکو ئەندامت ئەنجومەنی بزەحمەتە بچین سەرڤی خەلکی هەمیا کوم کەین وەرە کا چ گلێک وەزن هەنە تو یعنی عەمەلی بەحس ناکەین ڕاستی ژی ئەز ڤێژی ئەز ڤێ لۆ مبێت احترافێ بکەین کو وەکو سەرۆکاتی ئەنجومەنی مە ئەفلومەیە هەی مەل بیدایەتی ئەف گازندە هەبووە وەکو وەکو ئەندامت ئەنجومەنی ڤیا بتن مە سەردان بۆ هەمی قەزا هەبن بۆ هەمی ناحیە هەبن جهەک هەبت خەلکی کوم کەین گلەو گازدێت وان گۆ خۆ بدەینێ بۆ دەنگدانێ هەبوون سەردان. بله سەردان هەبوونە ئەنا شمە وەرا بالمناسبە يعني بس قەزان پێ مەفروضە هەبن مەفروضە وەکو ئەنجومەن بەس جارێکە دی دەبێژم تو وەکو ئەنجومەن تو ئەندامێکی ئەنجومەنی تە تە سەرۆکاتی هەیە تە سیستەمێک هەیە تە جێگرێک هەیە تە سەرۆکاتی ئەنجومەنی هەی بریار وەختە بێتە دان مثلا چنا بتن ئەس وەکو وەکو ئەندامێکی ئەنجومەنی بچم خەڵکی کەلەشی کۆم کەم بژم بابە چت فێتن چونکی باش ئەوت تێدا دەف من احتمال هەی گرێدای بت بابەتێ چاندنێ بە احتمال ئەس ئەندام تێدا نەبن بابەتێ. Babetê tenduristî bit min eleqet pê ve nebit babetê meselen xizmetguzarî an meselen bijî Saxlemî û heta dawî. Meselen cadê bitin ez ne dijna menî me ez jî di gudarê kem çi me wêre mefrûz e ez bijim eve encûmenî pro yanî şê bijîn bernamek hebûye felen nûke jî û gelek jî me encûmeniya behskî rastî heta nûke serokatiyê ya encûmenî ev daxwaza me bi cih neyîne ez jî nûke jî li dest xwe dengê xwe dana gel dengê kak Barzanî felen yanî mefrûz e nûke vê serokatiya encûmenî yanî her meselen lijnekê êk nefer biçitin û her qezayekê kombûnekê biketin çê vêt hazir bitin li holaka berfirhe yanî em neçin çi ku bêjîn û nema bes guhdarê wa bikeyn bes careke tu bêjim tu wekû tek yanî wekû neferekê endamê neşê bikey vêt ev biryareka dî bitin ez Boçûneka cihê xwe de mamosta. Meya kirî heta neke nehate cih. Boçûneka cihê xwe de ez dê her du peywendiya jî wergirim mamosta û vegerme be. Kak Ebdula êvar baş. Êvar baş te xweş e çawanê baş kak Gulbe. Zor zor supas se serê min birayê min. Serastina mêvanê te dikim. Zor supas kerem ke bira. Belê min vêre du pirsyar hene. Fermo. Belê pirsyarekê sebaret hizba Yekgirtûyî. An ku bijin hetaneke hîç xizmetek nekiriye erê û çi çi xizmet pêşkêşî xelkê Yani nekiriye kî rê xizmet nekiriye? Civata parêzgehê de rolê lîsta Yekgirtûyî civata parêzgehê de wisa pirsyara te ew e? Belê hetaneke hîç ya pêdivî bi xelkî nekiriye. Belê. Zor Belê û pirsyarê duwê jî pirsyarê duwê jî ew biryara pêş çend roj hatiye derêxistin bilindkirina baca ser hawlatiyan. Erê ev baca ev biryara ji kî ve derçû? Ji civata parêzgehê derçû yan jî parlemanê derçû? Memnûnê te me kak Ebdula. Kak Têlî êvar baş. Kak Têlî. Kak Têlî êvar baş. Êvar baş şanî baş. Serçavên min fermo bira. Xêratina mêvanê te dikim. Zor zor supas fermo seyda. Min du pirsiyarê ji mêvanê te heyne. Ez hez dikim cewabê ser pirsiyarê min de. Pirsiyara yekê ew e wan biryar biryar da ser kêmkirina bihayê taksiyê li daxilî senterê bajarê Dihokê biryar ser da yanî ku kira taksiyê kêm kir. Bes xaricî parêzgehê çi biryar ser neda. Nimûne bi we li ser bînim xetê Qedişê, Qedişê bû Dihokê nefer 6000 bû berî nûka wextê halê Kurdistanê xirê xweş bû. Bêgovî jî her nefer 6000 e. Me çend cara muraceet kir jî berî çendek em çûne bingehê polîsa li Qedişî jî wexta me dûya em Ew ê gehişt kak Têlî hekeriya duwê. Taksiyê Qedişê bîn te xwarê nizanim. Hekeriya duwê. Wexta jî pirsiyara duwê jî ew li ser bihayê kirê. Memnûnê te me kak Têlî bû çûna te gehişt se serê min. Babê Şirînê dê wergirîn dê bersivê deyn. Babê Şirînê Ê çawa din baş e? Ser serê min. Serçavên min babê Şirînê kerem ke. Seyda Seyda ez bêjim ez bêjim vê civata parêzgerê çi bo xelkê nekiriye. Delîl? Seyda ez bêjim vê civata parêzgehê çi bo xelkê nekiriye. Delîl ifte heye ku çi nekiriye? Seyda hema delîl tu berê xwe biye kiriya û ew ê diya her rixekê hema alem û rehma xwe heke. Hema çi çi ew ê dî xelkê nekiriye. Çi ferqî her tişt wekî berê ye, her teksî wekî berê ne û her xanî kiriya xaniya û dikana her wekî berê ye. Ka hema hema alem û zamîrê xwe. Zor car. Ez memnûnê te me. Mamosta. Ez ê eve ji pirsiyarên me bûn lê birader berî me geştine. Kak Ebdullah dibêjîtin heker bûn behsê rolê lîsteya Girtûya Îslamiya Kurdistanî bike di civata parêzgeha Dihokê de kurtî. Bêjtin hewa bû me çi nekiriye. Yanî ser min lê lîstaya Girtû çi pêdivî bû biket ku ev rûke civak bizanît eve lîstaya Girtûya kir yan jî viya ba hemî eve bi kûdengî bête kirin çunku em ê bijînê civata parêzgehê. Tiştek nîne ta kes bête kirin. Yani ez bêjim tu wextê te tevêt benemayek tevêt şim bijîn pîverek hebitin wextê tu bêjî çi kiriye an çi nekiriye wekû wekû endamet encûmenê me ji bîr nekin sê endamet hem beramberî 28 endama her sê endamet encûmenî duşman ser serok lijne lew êşwana cêgire û her wisa her me endamet du lijne dî da. Bi şehderiya hemî endamet encûmenî, serokê encûmenî, şim bijim heke nebijim karatirîn ihtimala endamet gelek karan e yê encûmenî endamet Yekgirtû Kurdistan. Bes heke em behsê careke din ez ne hatime virê bi çi mewzuê methê de bes rastî ez dibêjim heke heke babetê meselen karê meselen lijna sotemeniye ku serokê wê meselen yani endamekî Yekgirtû ye yekemîn yani meselen Kombûn encûmenê hate kirin biryar jê derketî piştî sala ku tişteka ew bû wextê serokê lista ya efû serokê lijna ya sotemenî rêveberî me enê înan ser mewzuê kaşê û muşkila kaşê ku gelek muşkileka mezin bû elhemdulillah 80 sedê ji wan hel bû. Yekemîn rêveber ku hate daxwazkirin wekû îstîcwab lijna ewqafê bû ku serokê wê Yekgirtû ye. Yanî yanî heke tu behsê Mesela biryara wan ihtimala karekî gelek gelek mezin kirin ku hindeka çenda bit encam qenaeta bi van biryara. Lewma ez bêjim yani yani me vêt miyarek hebet em bijîn ka çi kiriye çi nekiriye miyarek vêt me hebetin ku em çi nekiriye bi lewma ez neşim vêrê xwe texîm kem çawa bikem. Hêviya me ev em dihîne ser em dihîne ser wa Posta jî ewên ku Yekgirtû Îslamî wergirtîn li Dihûkê û karakirina wa posta çawa bû, lê piştî vê navberê û bersivdana biradera paşê em dê gengeşê temam keyn. Gel me bin bîneran piştî navberê em id gel weyne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor EBC ye. Temizliğin ABC'si. Bo reklamkirinê lê kanalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegeriyên babû. Dubare vegeriyayne ve. Belê. Mamosta birader behsê hindê dikin ku ew biryarên hatîne dan li ser çi binema hatbûne dan. Nimûne Em bêjîn biryar hat bû dan ku kiriya teksiyê erzan bibît. Birader dibêjin li hindek ciha erzan bû hindek ciha erzan nebû. Biraderekî dibêjtin xelk û rehma xwe heke bi rehma xwe erzan neketin kes neşê darî darê zorê yan em bêjîn bi yasayekî bêjtin were filan kes tu dê vê biryarê cêbicîkê xwe ve encûmenê parêzgehê ew biryar da û hate îmzakirin û heta dîmayê vê dibête cêbicîkirin. Biryar tête dan dîvçûn bû nîne. Ev e boçûna xelkî ye. Biryarê dê deyn û dê di kongreyekê rojnamevanî de derkevîn. Me biryar da hosa bît bijîn dîvçûn bû nîne. Gelek tiştên hosa kirê wekî xwe, teksî wekî xwe ye, gelek tişt wekî xwe ne û teman dem de biryar jî pê tête dan. Yani ez bêjim vêt em du sê xala bêjin wekû bersiva vê pirsiyarê. Xala yekê em bêjin karê encûmenê parêzgehê biryar derêxistine ne cêbecêkirina biryarê ye. Çimkî tu wekû cîhetekê biryar derbexî an bêjin rêxabî tu dê biryarê derexî. Cîhetê cêbecêkar parêzgar û parêzgeh û bêjin rêveberiyê di ser parêzgehê ve ne. Ev e xala yekê. Xala duê wextê ev biryare hatîne dan Me wekû endamet encûmenî lijneyê xwe şên bijîn karê ser hatiye kirin. Her wisa parêzgehê jî lijneyê şên bijîn amade kirin bo dîvçûna van biryara ka çend ev biryare dê cêbecê bin û cêbene cêbene bûne. Xala sê ev e ku diyar e yanî îhtimala çarşembê de em kombûneka encûmenî bikeyn biryareka dî em wekû encûmen bideyn her qezayekê lijneka taybet bête Pêk înan ku endamê encûmenî li wê qezayê bên dîvçûna cêbecêkirina van biryara bidin. Rastî ev e karê me jî ke bes karê her wisa yê şên bijîn desthilata cêbecêkar e. Xala ji hemiya girîngtir ez ez hez dikim bêjim ku. Biryar hemî yanî heta Perlemanê Kurdistanê me me wekû nimûne behsê mewzûê cigar kêşan dikêşin ke weka biryar e ya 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 yanî şibî yasa ya perlemanî jî ke ne ya ya encûmenê ye cihê giştî vî cigar nekişin vika vê xelkê vî dikêşin kes muhaseba kesî jî naketin. Gelek biryar e em ne vir dîfa ew dê dikin bes ew ku weqeê me bes xala ez ez hez dikim ava jê pê bikim. Xelkê me rastî vê ew jî harîkar gel me cêbecêkirina biryarê de. Meselen nûke vê gavê ew berêzê behs kirî. Me wextê behsê teksiya kirî me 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 ev axifneya gotiyê. Teksiyê meselen daxil wisa ye bo etrafa wisa ye her qezayekê qaymqamê wê qezayê çê nûke vê gavê ez neşêm wekû encûmenê parêzgeha Duhokê bo bo Şêladizê heta Amêdiyê tehdîd dikem. Me wisa danayî meselen di babetê Bijîn gorepanê tepanê de, babetê teksiya de, bab hindek qezaya ji wan e ku qaymeqam lijnekê de li wê teşkîl ketin, li wê rê ew dê li dîf wes'ê wê menteqê ihtimala heye ew em danî bûyî yanî xirab bit. Boçî biryar bes ser bibûre, boçî biryar ser tiştên wisa ku kesê feqîr wî karî biketin. Yanî nimûne şofêrê teksiyê sê hezara yê êkî li vê rê dibete heta cihekê. Boçî biryar li ser wan cihan nîne ewên bazirganiyên mezin tê de têne kirin, bazar bête kontrolkirin, dergehên hatina kelûpela kontrol li wêrî bête kirin ser va bazirgana evê çine ji derveyî welatî kar li ser wa bête kirin hemî şofêrekê teksiyê yan kabrayekê xaniyekê hê evrûkeyê bi xwe de bikirê yan îmareke heya de bikirê û heta dîmayê ne ez dîfaê lê dikem. Bes eve tiştek e boçî li ser va bi tenê dihête sepandin. Yanî ew ew tu tu behs kê yeqînen wisa ye me jî ev gazinde ye hey ku hinde tiştê heyn têne behskirin an meselen em bijin wekû encûmen em ê di karekî dikeyn bo bo zanayîkirina wez'ê hewlatiya beş bil miqabil hikmetê hinde biryar derdêxitin ku yê hemî ser hesaba hewlatiya û taybet jî û hîn piştevaniyê lê dikin. Ne dibêje dest bime bê em piştevaniyê nakin tu zanî li ax dumahîk endam yanî Kombûna Encûmenê Parêzgehê me du xalet gelek giring behs kirin. Careke dibêjim em encûmen dê biryara deyn dê diyadaşta ref'ê keyin em ne polîsî çine çine Boçî entêr encûmenê parêzgehê bêjîtin bibûre dibêjîtin ez vê biryarê cêbicê nakim madem di berjewendiya xelkî dayîne çawa evrûke kesanek dijî turumbêla xwe tehwîl kete se navê xwe nimûneya se navê te dike se navê min berî nûke belkû 60 zar lê biçin. Ser çi esas ev rûke dê 360 hezaran xelkî wergirî û encûmenê parêzgehê biştê kerem ke bila cê bicê. Temam, da ez axivina xwe temam bikim. Me di wê kombanê de ev axivnaya gotiye. Ewelen ev biryare yanî refizkirina vê biryarê vê Perlemanê Kurdistanê biket ku cihê esefê ye nizanê. Perleman nîne vê gavê. Em wekû encûmenê parêzgehê ev babetê Me me danûstandin te kirî me ev me ev yadaştek ya ya kujan amade kirî ku bo encûmenê wezîran biçetin bo şênbijin dawakarê giştî biçetin ku her du ev birêr te nedan. Girankirina risumatê tapokirina xanûbera û her wisa girankirina şênbijin risumatê yê hatin û çûnê û xeramata her du net yasayî ne bû. Çinkî Ew yanî dîv konû ke vê gavê li Kurdistanê me distûr nîne. Iraqê distûrê hey em tabi'ê Iraqê ne vê gavê. Distûrê Iraqê 2004ê wextê şên bijin distûrê muweqetê birê merî meşhûr e pê rênima yanî desthilat dabane encûmenê wezîran an wezîra meselen ev mewzûê zarî ba wan e. Piştî hingê li 2005ê wextê distûrê Iraqê hatiye û Kurdistanê jî te ser day êk ji xalê tê de hey tê de behs kirin. Ne risumat ne zarayib ne mafê ne encûmenê wezîran e ne wezîrekî bidetin viya bidin perleman bidetin îden me nûke perlemanî ne îden eve ne yasayê me ye gotiye me bo encûmen serê ku eve ne ne tiştekî yasayê babetê mirorê her haletê ev babetê mirorê diyar e deselatê dayne ser wezîrê navxweyî ku wî mafê hey xeramatan der risumatê mirorî zêde ketin bes mercekî muraata wez'ê aboriyê xelkê biketin axir vê gavê wez'ê aboriyê xirabtir e mefrû tu risumata kêmtir lê bikê ne zêdetir lê bikê me bi serahet ev e ya gotiyê ev e wekû wekû ya li ser me wekû wekû encûmen me ev ev ya gihandî ya tiştek diyê ma ku em ihtimalê bêje ev hende tişt girêdayî Berêz me ve lewma em bêjin wekû encûmen em şên em em eva bêjin ne neyasayî ye wekû wê gavê deselat heke meselen iltizam pê nekir me me deselat ser encûmenê wezarî nîne em em îştî perlemanî zextî lê bikin bêjinê çi nabit ev şekê ne muxalif e em dibêjin te muxalif e bes kî dê şêt meselen muhaseba wezîrî ketin perleman dê şekê Bes zor can e mamosta kongreyekê rojnamevanî. Hevî dibêjin rast e ev biryara hate dan ne şert e bête cêbicêkirin jî dam û dezga de lê em wekû encûmen digel nînîn çimku em dibînîn wextê mûçe bû rub'a mûçey ez dê çawa evrûke xeramê keme nefîsê yanî fî gelek û û hemî jî dizanin evrûke çi lê hatiye û gelek tiştên dî avahiyekê tehwîl ke ser navê xwe yê te tehwîl ke ser navê kurê xwe yê kurê tenazilê bû bavê bike heta dîmayê yanî boçî tiştekê wisa ya rûn nebû nav ragihandinê de hemî xelkê dihûkî. Yani ez bijim bo bo vê bo vê bo van her du biryara du tişt du tişt hatine kirin. Kar yekê ev hate kirin ku mêvandariya rêveberê şên bijin tapoya ya parêzgeha Dûgê hate kirin ku yani ev babete ka çawa hatiye û biryar çawa hatiye. Her wisa cuda kombûneka dîda rêveberê hatin û çûnê parêzgeha Dû hate daxwaz kirin li encûmenê parêzgehê û ev babete gel hate behs kirin. Piştî van her du kombûn ew digir û tu nizam ragihandinê ji de weko yani kongreyek ihtimal e hemî dezgehê Nerazîbûna civatê nehate diyar kirin heqet yan em bijîn. Endamet yani bijin bijin dezgehê ragihandinê ihtimal e gelek hazir nebûne gagîder nebûne hindek hazir bibûn hate behskirin weko lijna yasayî ku ev e me weko weko encûmen ev e ne em bijîn ne razî ne we înema ev e muxalif e ev e yani hevdijê şên bijîn yasayê çi ne bête kirin. Em wekû encûmen şê divê bikin careke dibêjin em neşên muhaseba wezîrî bikin. Em şên muhaseba mudîrekî bikin bes em neşên ya wezîrî bikin. Wezîr perleman şê dibiketin. Lewma ya şê em bikin ku em bijîn ev tiştekî ne yasayî ye û me şên bijîn heta madê yasayê bo înan ku ser vî madê ev muxalifî destûrî ye muxalifî yasa Herêma Kurdistanê. Mamosta em dê li vî demê mayî heyne ser wergirtina posta û karakirina eva posta şilayê lîsta hewe ve ku cenabê te serokê lîstê. Berî nûke gazinda hemî hizba hebû layanê siyasî hebû ku partî û êketî hemî deselat û dabeş kirîne tak layanane yanî ev hende bû partî ev hende bû yeketî û heta dîmayê û yên dijî dê sehkenê we digotin. Ma ne wisa bû? Vê gavê li bajêrê Dihûkê ê girtû digel partî wekî berê ya êketî û partî kiriye yanî ev poste bû te û ev poste bû te û hema em dê şûlê xwe keyn lîstên dijî hîn xwedanên kursîkan e hîn jî sehkene me ka dê wez'a çilê hêtin. Kê ev biryare da mamoste? Û çenda saxlem e? Yanî ez bêjim wekû Yekîtiya Îslamî Kurdistan li piştî hilbijartinê şên bijîn encûmenî bi serahet me li gel meselen parêzgarê ev hafna gotî me em hez kên heta etpêkî heta dengdanê bû parêzgarê me ev merce dana ku em nayên dengî bideyne parêzgarê hege nezanin piştî hingê dê yanî ev layanê siyasî dê ser çi esas bin ser çi bine ma beşdar bin tê de piştî hingê danûstandin hate kirin hemî danûstandin me de li gel Wefdê danûskarê yê partî me yê gotî em hez kin hemî layanê siyasî beşdar bin. Diyar e ne beşdariya layanê diyê siyasî li parêzgeha Duhokê cuzek jê ne girêdayê bi me ve wekû Yekgirtû. Diyar e girêdayê bi hindek şên bijî nakokiyê meselen partî li gel gel Yeketî an gel Goran Helebçe û Silêmaniyê pê ve girêdayê ku li wêrê mafê wan naden yan bijîn îstîhqaqê wan Vêrna de vêrê jî nadenê. Lewma jî me heta xwe dumahî ku yanî çi bijîn biryar jî wextê me dayî me digotî rêkeke wextî Yekîtiya Îslamî Kurdistan beşdar bit hikûmeta xwe cihî de ez hez kim wextina xwe xilas kem rêkeke ku pitir fişarek bêxte ser wan ew jî beşdar bin. Ez hez kim yanî tesîha yek tişt bikem yanî ne ne axiftineka deqîq e wextê tu bête gotin meselen hîn jî şitî êketî berî dijbîr neke êketî berî nûke hemî rêvebera cêgirêt wan êketî bûn. Vê gavê şinî pitin 600 مثلا berpirsê hoba û rêveberê ew dê dû Bes her ew rêke yani her dabeşkirine tamam tamam bes 20 tiştek post yani kêmî bajarê 25 25 heta nûke elhamdulillah hefta jê işte dewam nekirî dî jê yani 16 dewama kirî heştê dîşnîka biriya emrê wan hatiye işte wan destkar nebûne heft jê işte safî nebûne yani heta nûke ji wan 25 16 duristayî dewama kirî. Xezdam pê li ser hindê jî ku ev ev nûke ew ku ev mefrûda dewamê jî bikin. Lewma em bêjin beşdariya me rastî em êk tişt bêjin eke xaleka îcabî hebitin beşdariya Yekîtiya Kurdistanê de ev ye ku ev hacizê berî nûke xeltê digehetin duhokê vê hizbek tenê desthilat bit û kes dî li gel nebitin em vê hacizî bişkênîn heke xwe bi paş rojê yanî xelkê me jî tê bigehetin ku wextê tu çi hilbijartina mecalê hey goran karî bite dikirin ev Yekgirtû beşdar bû tê de îhtimala hilbijartineka dî de xelkê dî jî beşdar bit pitir denga bînitin tîqetekê bi xwe çêketin mena wê ew. Modêla ku take hizb desthilatê li erdekî biketin nemaye. Ev e defme yanî defme wekû Yekgirtû Kurdistan em behsê 12.8 sedêş dengê di parêzgeha Duhokê dikin, bi behsê sê kursîka beramberî şên bijîn 28 kursîka dikin parêzgeha Duhokê. Nûke jî em bînî Yekgirtû Kurdistan îstihqaqê xwe yê hilbijartina nebiriye wekû heke behsê van 25 posta bikin beramberî ev hemî postê li parêzgeha Duhokê. Bes me digotî em dê beşdar bîn li ser wî binemay ku em da vî hacizê xelkê digehetin ku hema xilas bêt ê du kes nabitin bişkênî ya dibêjî ku wekû endamet encameyet efwêt Yekgirtû Kurdistan herikê li cihê xwe de fe'len bite yanî vê nimûne nîşa bidin ku baş e heke xelkekî dî bitin her dê nefsê nematê rêveberinê bitin an nefsê îşkala de hebitin leellehu xelkê baştir e. Ji bi qenaeta min heta nûke hikûmet gotî wekû beşdariyeka gelek gelek ya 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 bêserober heta nûke cêbecê nebûye. Bes ser hindê rajê em bînîn pêngaveka ya başiye heke xwe ya ya muteexir jî bitin ya hindê ku înşallah paşerojê we êk bi xelkê me çi bitin ku beşdariya layanê siyasî an dengdan bo layanê dî siyasî ji bilî ku hizba desthilat li her cihekê hebitin harîkariyek ku xelkê dî beşdar bit û pitir xizmeta wan jî bête kirin. Te pîçek caba wê pisyarê da we dilê min da lê ez dê her guhîn me te hûn vêtin ez pitir tî bigehim. Yanî cenabê te dibêjîtin bila xelk û ew bekrawende li dev çê bîtin ku huzir ketin tenha hizbeke evir û ke dê hiz dê kar li vêrê ket û desthilat bîtin lê bila wextê jî te ser sindoqa dengdanê hizir biketin ku gelekên dijî hene dê pişikdar bin di vê desthilatê de û dê desthilatê birêve bin û xizmeta xelkî kin. Heman dem de 25 wergirtina 25 posta Ser astê parêzgeha Duhokê tenê 16 evrûke karê xwe bikin. Heftê dijî hema mesîrê wayê diyar nebît ka çi lê hat mamosta. Lêkdana vê dê çi bîtin het û eva du sal jî çûn li civata parêzgehê. Kengî ev hefte dê karê wa dirist bît, kengî ev 16 dê diristahî kevne ser çê rêkê ku heta vê gavê ne esne cenabê te û belkû kesek jî neşê teqîma wa 16 biketin ew 16 ku kevtine ser sikey bîtin. Karên wan jî heta vê gavê erqele bû hebin. Dê çawa bo min vê lêk dey? Yani ez gel gel te me ku me ev gileye hey gazinde gazindeka me gel wefdê danûskar gel serkirdatiya partî gel encûmenê wezîran ev gazindeya kirî ihtimale hinde cüzek ji wê wê gîro bûnê hindek tişêt şên bijin fennî bûne mesela hinde rêveber bûne berî nûke mesela fermanber bûne li wezaretekê diçine wezareteka dî goran karî tê de hatibe kirin. Hindeka ihtimale heye hindekî têbînî ser ser wan hebin wekû meten taybetmendî nebidin bes ser hindê re em jî li gel hindê ne gîro bû. Her careke dibêjim ev gîro bûne ne ne cihê xwe daye me li gel ragihandinê jî ya behs kirî ku me me muberrerekê yê şin bijîn yê muqnî nabînîn di vê gîrobûnê de bes ser hindê re em bijîn çawa bitin pêngaveke Me ku dibêjin fîlî tîcaha sehîh ev e muhîm me def me ku beşdarî ya lensê û hîvya me ev e jî ku ev e nebite tu muhîk beşdarî layanê siyasî dî jî beşdar bin çinkî bi qenaeta me hindî layanê siyasî pitir beşdar bin dê şên pitir şên bijîn munafesê xizmet kirinê de bikin bila tabiî wexta xizmetê bikin bo bo berjewendiya xwe ku hizb û sibay denga bînitin bes kî yê yê şên bijîn mustefîde ji vê vê xizmetê hewlatî. Lewma hebûna li gelek layanê siyasî di hikûmetê de gerê hindê ye ku pitir xizmeta hewlatiya bête kirin. Zor can. Mamosta ev postên hatîne dan 25 ka çend? Êgirtûa Îslamî taleb kirîne ku min eve divên yanî bi destnîşan kirî êk du heta 25 ê min eve divên yan jî hîn bi îtîfaq geşnê û hindekê ji va 25 a bi dilê hewe nînin lê ew mayne û dê wergirîn. Yani her du ke tê de heyn. Adeten wextê du dan û standina diket mewzuê posta wergirtinê de beşdarî hikmetê de biçe çu hikmeta ya şin bijin ya mezin bidan hikmeta xwecihî ya ya parêzgehê bitin. Tu di dan û standina key te rêjeka denga rêjeka denga hey jimareka kursîka hey ser esasê wana tu dê daxwazê xwe key hindek ji wan posta wê me daxwaz kirin fe'len dest me bihatin wekû daxwazê me bûne û ku bijin hate cêbecêkirin hindek ji wan rêvebera ihtimalê me hinde rêveberê dî de daxwaz kirin danûstandin hate kirin hindek gorankarî hate kirin vêca ev bijîm her du de bûne hindek daxwazê me bûne hindek jî danûstandinê yeqînen hemî gava danûstandine ne hemî tişt tu daxwaz kê de dê dîf da hezate yetin ihtimale terefê dî jî muqabil ewî jî hezet xwe tên ihtimale ewî jî hindek boçûnet xwe taybetê tên ihtimale hinde rêveberiya defana xeta sor ihtimale qenaet nebidene layanekê diyê siyasî ser wî esasî ev danûstan hatine kirin piştî çendîn kombona her du wefdê teşîmdin danûskar gel gelê ku tu gehiştine vî sîxetê ku nikevin. Cenabê te wekû serokê lîstayê girtû. Li civata parêzgeha Duhokê tu şêy sozê bide yan tu şêy bêjê xelkî ez piştrast im ku heta ev du salê mayî xilas bibin ew postên ê girtoyê wergirtîn dê bi duristayî kete di xizmeta xelkî de sereray qeyranê jî. Ez bêjim ziye vê gavê em careka dî biryarê ser bideyn fetreka kême tamam piştî du salê dî bên yanî bi şiyanên xwe baweriyên ku me bi xwe heyne. Me me wekû yani em wekû Yekîtiya Kurdistan diyar e perwerdekirina me li ser hindek binema egerê hindek ku bişên pitir xizmetê bikin ne ku kêm kirin ne bo layenê diyadî we bes wekû ihtimale bu'dê ela heke ez bêjim ihtimale kêmtirîn nimûne em behsê gendalê bike meselen kevê ku müdîr nahiye me yê çûyî nahiya wergirtî biringê pisyar kirî gotî meselen birêveberê nahiye çi cara meselen ew nesriya nahiye çi tişta nasart kir bi xwe dibir vê gavê meselen yê hatî evê dî hatî welayê sars ket wê da rêveberiyê xwe yanî şên bijîn karê nahiyê de cêbecê diketin rêveber hebûye meselen xelkê gaz hebûye Em da çîne dev ihtimal peyva me diviya bibînîn em neşên bibînîn vî gavê bisanahiye em çi gava bidî bibînîn. Ende tişt di girêdayî ne bi mewzuê qeyranê ve bes def min ya qeyranê muhimtir ev e ku tu di çawa şey rêveberek bî dilê xelkê kerî rêveberek bî ku bi şey fe'len wextê tê tê yanî ne wekû reîs û mer'ûs sehekeye xelkê tu sehekeye û tu tu jî hewlatê ew jî hewlatêke evroke mewqeek te ye hey egerekî tu çi hewêrê bes ev ev mewqeê te Wer te naketin tu xwe li ser serê xelkê mezin kê biya bitin tu dergehê dergehê te bo xelkê yê vekirî bitin. Eve xaleka giring e. Bi qenaeta min digel hebûna qeyranê jî tu dê şêx xizmeteke baş bikê. Çimkî em gelek ca dibêjîn ihtimale heke gendelî nebitin ew parê kêm tu bişê gelek şola bikê. Bes heke gendelî hebit te gelek pare jî tu neşê gelek şola bikê. Vêca hebûna vê qeyranê jî ser hindê re Qenaeta min ev berêzî ku denê kevan rê bergen dişin xizmeteka baş kin. Eqil şem şem bijin nimûne nimûnekî bideyne xelkê ku reftareka ciwan hîviya me ew e. Ena bij me te nefret me jî hemî li wî astî ne bes hîviya me ew e ku bine ew nimûne ku pişên fe'len nimûneyekê ciwan yê çi rêveberiyê nahîvê bitin çi rêveberê daîrekê bitin çi cigirê parêzgeh bitin her postekî hat bide wergirtin her yekê pişêtin vî nimûnê jî pêşkêş ketin çi wekû babetê şefafiyetê û nezahetê û çi babetê Reftareka ciwan gel xelkê ku bişên bine ew nimûne hêvî me yê te înşallah Zor spas. Mamosta dayê min berev dîmayekê ve çû. Heger cenabê te peyveka dîmayekê hebî tu şêy kerem key. Spas bo vê derfetê. Rastî careke dibêjim encûmenê parêzgehê em wekû endamet encûmenê îhtimala me jî gelek gazinday li ser xwe hebin û ser eda xwe hebin. Me eger behs kirin ku îhtimala gendekê matî jî hebin bes careke dibêjim hêviya me ev e ji hawelatiya Ew jî dikarî kar bin gel me heke me divêtin encûmenî û kara tir lêkeyn vêt xelk jî harî kar me bitin axifneka Elî li wer diya hêt biştin mujtemaatêt me yê şerqî hemî gava hez kirin gorankarî bête kirin beş cîrarê wan dest pê biketin ji wan dest pê mileketin hewlatên me jî vîş mentiqî nebitin min ji kara li ser filan daîreyê min gendeliya hey min belgeyê teyn bes ez ne mecbûr im ser xwe biçim çikeke biçim te sibay qîr û Kirine bila êkî dî biçit êkî dî jî biçit êkî biçitin îden mena wê ev tiştê tune ke bigavê li ser ser edaa hikûmeta xwe cihê parêzgeha Duhokê heke hawlatî harîkar bin gel me heke fermanber harîkar bin gel me heke.